destpêka sibehê re ji xewna şêrînî şiyar dibim. Li ber çavê min zelgulek nedîtî nikarim pêşbînî bikim ew ê rojek çawa derbas bibe. Radibim, radibim û ber bi xeyalên xwe ve dimeşim. Xeyalên nepêkhatî. Xeyalên ku li kuçeyên Kasimpaşayê hewarî dikin. Xeyalên ku li qehwexaneya dîrokî ya Beyoğluyê dibin fîncanekî qehweyî. Berê min li hemama dîrokî, pişta min li sedra rûniştinê bi te re diaxivim. Destê xwe di mîndera sedrê de didim û bêhna te dikişînim hundirê xwe. Li kêleka min çend ecnebiyên evîndar, li kêleka min çend ecnebiyên evîndar laşê xwe deqandine bi enerjiyeke têr diaxivin. Bi hêviya carekî din radibim. Radibim berê min li qaymeya tepe başî. Bi hêviya bên li girtinê gav davêjim. Lê hêz di çokê min de nema bavêjim gavan û xwe bigihînim evîna te. Dimeşim, dimeşim, dimeşim. Di her gavê de tu heyî. Di her gavê de tu. Tu dibî siya min, barê min giran, berê min li Taksîmê. Nîşaneya evîna te bi du hevokên helbestî li Parka Geziyê di nav çîtan de veşartîne. Ew xeyal, ew xeyal dê neqlê sûrên Amedê bêne kirin. Sûr li benda te ye. Li benda bejn û bala te, li benda çavên te yê elayî, li benda porê te yê kezikirî, li benda destên te yê henekirî ye. Were, were û bi destê min bigire. Were û min hembêz bike. Were di vê roja min a mirî de bibe besê, bibe xozat, bila xozat bibe sîparî û xwe li çavên min rapêçe. Ez ê xwe bikim boxça evînê û bibim li birca evîndaran, li Ameda rengîn têxim nav ruknê Sûrê û li benda hatina te bisekinim. Were. Were dilê min were. Were bila dinya xira bibe di nêrînên te yên xezalî de. Were, were û bila, bila qet ez mirî bim. Were, were û bila, bila qet ez mirî bim. Qet ez mirî bim.